Ev li împeratoriyetê xwe yê berê digerên. Digerên va dewletê Şerqil Ewsat. Va yanî çi ser wa heyî. Bêxit bin destê xwe de hingê wê hingê li hemberî Amerîka ji serê xwe rakin. Wê ji wê re jî nehêlin li gor nêrîn û dîtinê xwe yê niha û baweriyê xwe yê niha. Gava welatkî wek û Iraqê wek û Sûrî bikeve bin destê Tirka di aniya Îranê de. Wê demê wê li hemberî Amerîka xwe jî sekinin. Bila Amerîka vê baş bizane. Ew çavê wa ew bibin împeratoriyetê wek yê berê. Yanî destê xwe danin ser dinyayê. Di nêrînê xwe yê îslamî yê diktatorî yê xwînmijî de. Çi eleqê teqîna Enqere bi Rojavayê Kurdistan heye? Welê ne bila xwe li wê dê biparêzin, bila bikarin nehêlin bigihîne wa. Ya me çi ye? Ya me em ji wa dûr in, ti eleqê me ji wê derê nîne. Yê me em însanê Rojavayê Kurdistan in, em em şerekî dijî terorê dikin ji bona wa em wa diparêzin. Wayê ku îro di nav me de dibêjin em dewletê navnetewî ne, em wa diparêzin. Yanî çi ye wê werê hatiye li binya me ya tehdîd de yanî di qanûnê dewelî de yê navnetewî de menatiqê av, kehreb, gaz, her tişt ev di qanûnê dinyayê de yê navnetewî de UNICEF de ev memnû in. Ev tiştê yanî tu li wa bidî. Yanî ev dewleta hanê dewleteka hov e tê li ber çavê Umul Mutehîde û dewletê navnetewî de tê li va ew ê me yê jiyanê didê, heyatê didê. Ev tiştekî şerm e, cihê şermê de Umul Mutehîde çavê xwe jê girtiye. Yanî hatiye îro li bendava bendava Hesekê de çiwel miheta me ya kehrebê ya Til Edes de miheta kehrebê îro milyonek însan dixezîne di kehreba de. Yanî çi kir? Çiwel eskerî de na têl medenî didê em medenî ne. Ev yê me jiyanê ne av e kehreb e her tişt firne ne ev hemî jiyana me ne. Yanî îro wê çi bike îro nehatiye meqseda wî ne ino eskerî ye meqseda wî ne YPG ye meqseda wî bizzat şikandina îrada gelê me yê Rojava ye. Îrada gelê Rojava nayê şikandin bila qusîrê efû kê. Hecet dikir ku ino wela emelîk întîharî çêbiye bes ema ti eleqê Rojava pê vê emelî întîharî jî nîne. Ew kirin hecet. Ber deqene êrîşê Rojava bike. Êrîşê Rojava jî çi kir? Nekarî şerê ew bike. Rabî ema tişta ev bikim ez li binya tehtî bidim. Yani li Gazê da, li Mîrayê, li Amodê da, li Kehreba da, çi muessesatê heyî heta vale bê û ne vale jî bê lê dida.